Wizareta Derve ya Rosyayê di daxuyaniyekê de ragihand ku Wezîrê Derve yê Rosyayê Sergey Lavrov dirêya telîfonê bi hevşanê xwe yê Amerîkî John Kerry re axivî û duê peywendiyê de tekezî li ser bihêzkirina agiribestê li Sûriyê hat kirin. Her wiha behsa çawaniya gihiştina alîkariyên mirovî ji deverên dorpêçkirî re her wiha ji navbirina terorê li Sûriyê hat kirin. Her duê peywendiyê de jî her du alî tekezî li ser rola sereke bo alîkariya leşkerî Amerîkî ji hemû aliyan ve hat kirin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Rosyayê Lavrov daxwaza girtina sînorê di navbera Sûriye û Tirkiyê de kir ku tê bikaranîn bi awayekî çalak ji bo derbasbûna terorîstan bo Sûriyê. Li gorî Rosyayê ragihandî. Her li gorî wê daxuyaniyê hatiye korêkeftinek hat durustkirin bo bidawîanîna agiribestê li Sûriyê di dawiya Sibatê de bi serpereştiya Rosya û Amerîkayê. Têzanîn ku Rosya operasyonên xwe yên asmanî li Sûriyê 6 mehan pêk anîn. Beriya ku serokê Rosyayê Vladimir Putin biryara vekişandina hêzên xwe yên leşkerî ji Sûriyê bide. Ji aliyê xwe ve berdevkê Wezareta Derve ya Frensayê Roman Nadal duh ragihand ku armanca rejîma Esed di pêkanîna operasyonên asmanî de li derdora Şamê ew e ku tirsê têxe nava gelê Sûriyê de. Her wiha derfeta pêkanîna çareseriyeke siyasî ji Sûriyê kêm bike. Navborî her wiha di Kongrekî Rojnamavanî de got ku Fransa van operasyonan yên ku rejîma Esed pêk tîne bi awayekî bi niyaz sivîlan dike armanc û dide xuyakirin ku rejîm agiribestê bin pê dike şermezar dike. Sebaretî vê yekê rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan jî ragihand ku rejîma Esed devera Dêr el Esafîr ya ku dikeve başûrê Bakurê Şamê kir armanc û di encamê de kuştî û birîndar ku di nava wan de zarok û jin jî hebûn ketine.